Derheneri Kurt Mustafa Yeşil di kurtefîlma xwe ya bi navê Serdema Ajalan da dixwaze felsefeya bêk ve jiyanê derxîne pêş. Kurtefîlma me ya Serdema Ajalan nêzîkî 6-7 welatan hate pêşandan. Bi taybetî jî li Hindistanê di Festîvala Budayê da xelatek wergirt û her wiha li evê li Amerîkayê jî di festîvalekê de bû semîfînalîst yani nîv fînalîst em bêjin bi kurmancî. Yeşil di vê fîlma xwe da ya bi îronîk û empatîk mirovan ji bo bistekê be jî dixe dêl ajalan. Yani çima me filmek wisa kişand, armanca me sereke ew bû. Em filmekê derbarê tundutijî da bikişînin. We kategorîze jî tundutijiya ser ajalan, al ser heywanan me gu em bikişînin. Em evekê hêstekê empatiyê bidin mirovan. Listikvanê vê filmê Memê Malahanê navbera ajalbûn û mirovbûnê da xeteka zirav dibîne. Dibe heke mirov ajal be, ajal jî dikarin bibin mirov. Ez û Mustafa Yeşil me di gelek projeyan da em bev re xebîtin. Projeya me ya davîn jî Serdema Ajalan bû. Kurtefîlma Serdema Ajalan me par dest bi wênegirtina wê kiribû û li Enqere zivistanê me kişandibû ev film. Derhener Mustafa Yeşil giringiya herî mezin dide hevûdin fêmkirinê. Ji bo vê jî zimanekî îronîk û transformasyonê bi hevûdin va dibestîne. Armanca me ew bû yani em hêsta empatiyê bidin mirovan. Me got em ji wan bipirsin gelo rojekê tenê hûn xwe têxin şûna heywanan û bila heywan jî şûna we serdest bin. Hûn ê çi hêst bikin? Serdema Ajalan heke mirov xwe têxe dêl ajalan gelo roja wî an jî dema wî we çi biçe. Ev film taybetî behsa vîya dike. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.